Belê hevala, gelê Kurd. Pê bihesin hemal ez ver ser tişta neqda me bir. Eva gundê Xezayê naka elwira tev hevalê di meqbûl xurtin hêcayî hazir im. We tim xizmetê miletê hazir im. Dibin çi bibên, çiqa kevre dabên bavên, ez xizmetê we têr nebim. Înşallah. Zemanekî berî vê em ê 40 sal bavkê min rehmet bavkê hazira be û ê miletê Kurd giya be ê xêrxwaza giya be. Bavkê min heştirê xwe hebîn di wî zemanê de heştirî xwe he saxim tirênê xwe hebîn. Komir dikişandin Helebê. Li Axyolê barî xwe dadinîn. Yek ji mêrkê hebû wî jî ew kara dikir. Navê xwe Elî Tac bû. Bi bedenê, bi sûret, bi exlêq wek bavkî min bû. Deveciya di nav hev de digotin Hede Elî Tac û Zixîr, Hede Elî Tac û Kivîr. Bi xweşbînê Kurdî ya viya bê û cimetê me bê emir ji we re Elî Tacoyê mêrkê wefat kir. Nav li bavkê min kirin Elî Taco. Navê bavkê min heqîqî ne Elî Taco ye. Navê xwe Mihemed Elo ye. Mihemed Elo. Erê. Ez ji navê Elî Taco ne îkram yanî li ser me milet li ser me diyê navê Elî Taco. Ba dostê min î bi heqetê elimî ye î wextê xwe digîne konê tehlîlî gotina yemîn yesarê xwe zanibe. Bifikirîn dostê min pir in. Dostekî me ji Xerza Layê Hemîdî Hevkar Mihemed. Ehmed, Ehmed. Ehmed. Îcar Xwedê emsalê vana zêde bike. Nêtê Kurda nîye ji hezkirinê muxliskan. Ne zengînî min ji milkî min hez dikin. Ne hakimikî min ji min re. Wasîte be. Û ew cere wasîte be. Hezkirinek Rebbanî bavî Elî pê dihesin. Min hat deweta wî însanî li va gundî kir bi şahî, bi şan û şoret, bi dilxweşî, bi kêf. Ne li deweta ya me re bi kêf. Pêra ma heta niha rokê min re got, Baba Elî, ku piçkê min nebidîn tu da min tu da. Heta min mesxere pê kirin min got qey tu nizanî ev çawa dê. Mesxere pê kirin. Tu jî we'd kirî lawikî min bibe ekê navî Eltico bê. Xwedê bêle goyî naka va tiflî cenetê di hemicê bavkê de. Xwedê dayê, Xwedê mirazî mirazxwaza giya bike, kesan tengê de nêne, çavvekirî ji dinyê barkirin nede. Xistê xwe ji dinyê bibin ê çavê xwe bi hev din. Amîn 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 bavê Elî amîn. Tu berka Kurdayî. Çavê min be. Va tiflîn hat hemizê min de. Xwedê dayê, Ezze we cel. Navê min êse. Navê min derva tabî Elî Dicoyê. Ew Elî Ferin. Rabî nav lê kir Elî Dico. Miletî me neqdid xwe firin neqdid ne cida cî hene. Xwe boş kirin ji neqdar re. A cem min got apê bavê Elî tu rêhberê me yê. Tu rêhberê me yê. Min navê lawê xwe Eltico jî lê kirî. Dikê navê heqîqî î te ji min re hewal dê manê miletî me yê Kurd bi wa navê were ban kirin. Înşallah, înşallah. Navê min. Xizmetkarê miletê Kurd. Kopriyê Kurd. Û kopriya Kurd. Mihemed ibn Mihemed Elo. Navê fenê li muleqeb Elî Dico. Sax be, bele sax be. Niha ê nav lêkê, navê xwe yê heqîqî ê çi be? Mehmed Elî, Elo vê nake, vê nakeve se ji ser min îspat nabe. Mehmed Elî el muleqeb Elî Dico. Mihemed Elo el muleqeb Elî Dico. Lawê Ehmedî Hemîdî Hefkurij mîlona gundê Xerbê. Ehmed dibê bavê lêwek navê wî Ehmed e. Hûn bibên Eltico li ci dayê bes ne Eltico Elî Taco. Înşallah tu tacê serî me key bavê Elî. Bi xweşbînê we be. Ew ê mêrgê wextê de kurtî bûyî beglîqê jê re hat. Tacek dewletê Osmanî jê re şandin bî Elî Taco. Miletî me nizanê Eltico ew ci de xwe dike. Eva bavê Elî Tacoyê navê lê û Mihemed Eloyê El Mileqeb Elî Taco. Vî navî bi şehde bi şehûd Xwedê Teala jî dibîse Ferokit Me'lîm em di dîrokî Kurdî me yê Efrîn de diçînin Ehmed bavê Mihemed Elo lawê Hemîdî Hevkur va tiflî Xwedê dayîyê Xwedê mezin bike di xêrikê jî bibînê ya Ehmed te navî xwe Mihemed Elo El Mileqeb Elî Taco. Înşallah saxbînê te be bavê Elî. Xweşbînê we be.